Mekanîzmaya wisa seyare diçi ser. Doktor Silêman navê pêşmergekê berniyas di şerê dijî DAIŞ da. Ew bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê bû, lê heza wî bo welatî wekir ku ji Elmanya berev Başûrê Kurdistanê bihêt û mil bi milê pêşmergeyî ve şerî biket û herzî şiya peywendiyên baş dirust biket ku yek ji wan Ebdulxaliq Babîrî bû. Mirovê te wekî Doktor Silêmanî her çar parçeyê Kurdistanê însanekê ku di serê wî de Kurdistan hedefa stratejîya wî bit, wî wextî ne rêxistin, ne beşê Kurdistanê, ne sinor, ne metirsî tiştek nabita asteng di rêka van mirovê mezin de ji bo têkoşînê. Li kîrê têkoşîna hedefa stratejîya Kurdistanê hebit, ew mirov şên wê hazir bûn. Doktor Silêmanî ew rastî li başûrê Kurdistanê nîşan da. Doktor Silêman navê wî yê dirust Seîd Çirok Kaya ye. Li sala 1968ê li gundê Çilkaniyê ya ser bajarokê Çewlîkê ve ji dayik bûye. Di salên notan de ji ber qebûlnekirina desthilata Tirkiyê, Doktor Silêman digel du birayên xwe digihine PKK'ê. Gelek têhniyê azadiyê bû. Kesên nêzîkî wî her dem germ û gurî ya pê ve diyar bû û Robar Çelî bas li sal û xetên wî diket. Kesayetiyekî xuliqdar bû, kesayetiyekî çalakvan bû, tekoşer bû. Li cihê lê rastî jî hêzekî mezin demekî kin da, demekî zû da hêzekî mezin ava dikir. Bi dehan pêşmerge li deverên cuda cuda ji mirinê rizgar kirîne û ji mareka zora xolan vekirîne û pêşmerge li ber destê wî fêrî karên serbazî bûyne. Lewma xemgîniya mezin ya hevalên wî bûn yên gel wî kar kirî. زۆر ناخۆش بوو. چوومە لای شەهید سولێمان، شەهید سولێمان بە هۆش هاتەوە، بە خەبەر هاتەوە، هاواری دەکرد دێکو وەرن یارمەتیم کە. کەسێک بوو بەڕاستی نیشتمانپەروەر بوو، لە گیان و دڵەوە مای دادەنا بۆ هەر چوار پارچەکە، بۆ خاکی کوردستان. بۆ دکتور سلێمان سنوور نەبوو، نەیدەکوت سنووری ڕۆژهەڵات، سنووری باکوور، ڕۆژاوا یا. Li gundê Tîzxirapa mezin ya ser Başîkê ve demê dever ji teqemeniyan paqij dikir, bi peqîna bombeka çandî pêşmergeyekê Rojhelatê Kurdistanê şehîd dibît û Diktor Silêman bi giranî birîndar dibît û ji egerê giraniya birînên wî li sî dehî sala 2016 li welatê Elmanya gehişte karwanê şehîda. Û li gundê Çilkaniyê ya Bakurê Kurdistanê hate bi xak spartin. Doktor Silêmanî jiyaneka aram hebû li Ewropa û hîç kêşe jî nebûn. Lê heza wî bo çiyayên Kurdistanê û axa wê wekir ku careka dî bi zivrî teve xebatê. Vegeryanek dest jê nedahêlan heta giyanê xwe jî danaye ser. Nêçîrvan Hesên Rûdaw, Duhok.